ما صوت احنا اشرط Rojbûna felsefeyekê nû ye. Rojbûna meşa hebûn û azadiya Kurdistanê ye. Rojbûna tekoşîna azadiya gela ye. Saleke din em ê rojê vê rojê bi Seroka xwe re pîroz bikin. Ji ber ku gelê Kurd naxwaze serokê xwe tu carî di nava çar dîwarên zindanê de bibîne. Li Wanê bi ser ket îrada gelê me, li Wanê bi ser ket dewleta Tirk, hikûmeta Erdogan nikarîbû îrada gelê me jê bistenda. Ya din wek vê rojê berî 11 sala hêza herî bi rûmet ew hêza gorê veberiya wê derbasî qesra Îlêzê bû YPG hat avakirin. Wek vê rojê sala 1949 li Rojhilata Navîn bi giştî û di nav gelê Kurd de rêberek hat dinyayê. Ew rêber îro em rojbûna wî tînin bîranîn wek rojbûna Îsa tê bîranîn wek rojbûna Pêxember Muhammed tê anîn. Çingî ew pêxember û ew nebî dîrokek nû ji gelê xwe vekirin. Ji ber vê em rojbûna Rêber Apo îro li hemû gelê xwe pîroz dikin. Hoy hoy apê me, hoy hoy şêrê me, hoy hoy apê me, hoy hoy şêrê me, hoy hoy saçê me, hoy hoy jiyana me, hoy hoy bazê me, hoy hoy jiyana me. Partiyani û artêş sazkirine armancê Partiyani û artêş sazkirine armancê Silav li serokê me. وحدات حماية المرأة التي هي القوة الضامنة لحرية المرأة ولحماية الأرض ودحر الاحتلال. وباسم حزب سوريا سورايا الديمقراطي نبارك يوم 4 نيسان يوم ميلاد القائد عبد الله أوجلان على جميع الوطنيين وأبناء الشمس والنار وجميع الشعوب التواقة للحرية. نرفع اسم آيات التهاني إلى القائد أبو ونتمنى أن يكون عاما للحرية والسلام ولتحقيق حريته الجسدية.